ناکۆکیên di navbera Tirkiye, Amerîka û Rûsya de li ser durustkirina navçeyeke aram li Rojhilatê Çemê Firatê zêdetir dibin. Piştî ku Amerîka ragihand, dê 400 serbazên xwe li Sûriyê bihêle, dilgiraniyên hikûmeta Tirkiyeyê jî zêdetir bûne. Lê hindek aliyên nêzîkî hikûmetê jî dibêjin mana beşek serbazên Amerîkî li Sûriyê dibe ku di berjevendiya herêmê de be. Hem Tanaf bölgesinde bir miktarı bunların kalacak, bir kısmı da kuzeydeki bölgelerde kalacak gibi. Serbazên Amerîkî dê bi şêweyekî belav hem li Tenif û hem jî li herêmên din bimînin. Xuya ye ku Amerîka van hêzên xwe ji ber metirsiya Îranê dihêle û 200 serbazên Amerîkî nikarin li pêşiya planên Tirkiye bisekinin. Heta ez bawerim ku bi aliyekî ve mana beşek hêzên Amerîkî dê ji bo istiqrarê baştir be. Bölgede biraz önce bahsettiğimiz risklerin ortaya çıkmaması açısından Türkiye'yi memnun edebilir diye düşünüyorum. Ji destpêka gotûbêjin di derbarê navçeya aram de heta niha, Tirkiye bi şik û guman li helbesta Amerîkayê temaşe dike. Li gorî beşeke şirovekarên din jî, helbestên Amerîkayê dikare bibe sedem ku Daeş careke din li Sûriyê zindî bibe. Amerika Birleşik Devletleri zaten her daim bölgedeki gücünün en büyük temel... Amerika Daişê ji bo mana xwe ya li Sûriyê weke hegera sereket bîne. Dezgehên istixbarata Amerîkayê rewşa Daişê baş dizane û Daeş li gorî berjewendiya Amerîkayê tê dîzaynkirin. Amerîka dizane ku hêjî li Sûriyê Daeş heye, car diçe başûrê Sûriyê, car diçe bakurê Sûriyê. Haricinde çeşitli gruplar bölgede varlar. Bazen aşağı iniyorlar, bazen kuzeye çıkıyorlar. Beşek rojnameyên Amerîkî ji divê mijarê de îdia dikin ku piştî nerazîbûna Fransa û Brîtanyayê, Donald Trump ji biryara vekeşana temamiya hêzên Amerîkî poşman bûye. Tevî hemû danûstandinên dîplomâtîkiyên Tirkiye bi Rûsya û Amerîkayê re lê heta niha jî ev her sê aliye li ser kontrola navçeya aram negeşne rêkeftinekê. Gelek şirovekar û şarezayên nêzîkî hikûmeta Tirkiye jî dibêjin. Ji ber ku Rûsyayê hindek armancên dîrokî li ser deryaya Spî hene, Rûsya vê hewl bide ku li Sûriyê bimîne. Armanca sereke ji bo Amerîkayê jî petrola li herêmê ye. Em jî veke Tirkiye ji bo evlehiya xwe lazim e ku li vê herêmê bimînin û her wiha bingehê danûstandinên Tirkiye jî li ser vê siyasetê têne vakirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Ankara.